Hikûmeta Tirkiyê şevê dî êvara Çarşemê karwaneke leşkerî nû berev deverên di bin kontrola grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûrî ve li parêzgeha Idlibê şand ku bo yekê hejmara berovajî ya bicîkirina rêkeftina Tirkî Rûsî di derbarê devera bêçek di navbera grûpên çekdar û çekdarên rejîma Esed de dest pê dike. Li gorî ajansa France Press ya Fransî ragihandî ku karwana leşkerî ya Tirkî ji 40 barhilgirên leşkeran û otomobîlên leşkerî pêk dihatin û berev xalên çavdêriyê yên Tirkî ve li devera Cisr Şexûr li gundewarê başûrê Rojavayê Idlibê niştecî bûn. Hikûmeta Tirkiyê 12 xalên çavdêriyê li parêzgeha Idlibê durist kirine û ev karwan karwana duwan e hikûmeta Tirkiyê dişîne parêzgeha Idlibê û li xalên çavdêriyê niştecî dike bê ku bi şêweyekî fermî rabighîne ku ewan karwanên leşkerî şandine Idlibê. Wekû encam ji rêkeftina Tirkî Rûsî lê Sûtşî ku di navbera serokê her du welatên navborî de di meha borî de hatibû encamdan ku devereke bêçek bi berfirahiya 15 ta 20 kîlometran serpereştiya Tirkiye û Rûsya durist bikin û li ser şanê Tirkiyê dikeve ku çekên giran yên grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûrî ve li devera bêçek werbigire û grûpên tundrew ta 15 vê mehê li gorî rêkeftinê divê ji deverê derkevin. Ji aliyê xwe ve çekdarên bi ser opozisyona Sûrî ve li parêzgeha Idlibê ji ajansa Reuters re ragihand ku sîxurên Tirkî ji wan re tekez kirine ku hêzên Rûsî wê dewriyên xwe li devera bêçek birêve nebin û tenê dewrî wê Tirkî bin. Çekdarên bi ser opozisyona Sûrî ve metirsiya wan ji bilavbûna hêzên Rûsî li devera bêçek heye, ji ber ku Rûsya hevpeymanê Esed e û hebûna Rûsya ji hebûna rejîmê ye li gorî pesna grûpên bi ser opozisyona Sûrî ve. Di vê derbarê de Welîd el-Muellim wezîrê derve yê rejîma Esed ragihand ku pabendbûna Tirkiyê bi rêkeftina devera bêçek gaveke berev kontrolkirina parêzgeha Idlibê.